Temaşevanê hêja êdî amadekarî ji bona ke Meclisa Gelê a Sûriyê tê kirin, ji bona ke hilbijartinan jî êdî komîte hatine avakirin li seranserî bajar. Bi vê yekê em li nûçeya xwe guhdar bikin. 17 Nîsanê nûnerên parêzgeha Hesekê û berpirsên hikûmeta demkî di çarçoveya xebatên entegrasyonê de li hev civiyan. Di civînê de mekanîzmeya hilbijartinên nûnerên parêzgehê ji bo Parlamentoya Sûriyê ango Meclisa Gel nîqaş kirin. Di vê çarçoveyê de amadekarî têne kirin ku nûnerên herêma Cezîrê yên Parlamentoya Sûriyê werin hilbijartin. Li herêma Cezîrê ji bo hilbijartinan destpêkê wê li hemû bajarên herêmê komîte werin avakirin. Piştî wê wê saziyên hilbijartinê werin hilbijartin, saziyên hilbijartinê jî wê nûnerên herêma Cezîrê yên bikevin Meclisa Gel ku hejmara wan 10 e hilbijêrin. Parlamentoya Sûriyê ji 210 endaman pêk tê. 70 endam ji aliyê serokê hikûmeta demkî ve têne tayînkirin û 140 endam jî ji aliyê saziyên hilbijartinê ve têne hilbijartin. Li hemû parêzgehên Sûriyê komîteyên şaxî têne avakirin. Piştî wê komîteyên şaxî saziyên hilbijartinê ava dikin û herî dawî endamên parlamentoyê ji aliyê saziyên hilbijartinê ve têne hilbijartin. Di sîstema niha ya Sûriyê de hilbijartin ne vekirî ye. Namzed dikarin navê xwe ji saziyên hilbijartinê re pêşniyar bikin. Kesên ku bibin namzed divê berî sala 2011 nasnameya Sûriyê bi wan re hebe. Temenê wan herî kêm 25 sal be, ji aliyê qanûnî ve tiştek li ser wan nebe û di aliyê exlaq û kesayet de baş bin. Her wiha li gorî qanûnan divê ji herêmê bin û di belgeyên sivîl de tomarkirî bin. Hikûmeta demkî ya Sûriyê 26 Tebaxa 2025 an 210 kursî wiha belav kirin. Li Helebê 202 kursî, li Şamê 10 kursî, Gundewarê Şamê 12 kursî, Humis 12 kursî, Hema 12 kursî, Idlib 12 kursî, Dêra Zorê 10 kursî, Hesekê 10 kursî, Lazqiyê 7 kursî, Der'a 6 kursî, Reqa 6 kursî, Tertûs 5 kursî, Swêda 3 kursî û Quneyterayê 3 kursî. Li gorî agahiyan niha li Cizîrê hevdîtin di navbera aliyên siyasî, civakî û Komîteya Hilbijartinan a Hikûmeta Demkî de têne kirin da ku komîteyên şaxî wek gava yekemîn ava bikin. Piştre jî saziya hilbijartinan ava bikin û nûnerên herêmê yên bikevin parlamentoyê werin hilbijartin.